پرسا کورد سەدەما سەرەکەیا بنپێکردانە لە تورکیا ji xwe bi taybetî li Bakurê Kurdistanê sedema bêgumaniya serekeye. Neh salin şer û pevçûn bi awayekî gelekî berfere li Bakurê Kurdistanê rû didin ku di bandora wê de krîza aborî rûdaye xelk hejartir bûye û operasyonên derveyî sînor jî ku tên kirin. Belê temaşevanên hêja ev videolame li ser Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bû binpêkirinên mafên mirov. Mijarê em berdewam dikin mafnas Veysel Vesek ji Mêrdînê mêvanê min e. Mijarê em dê li gel kekê Veysel vaqifin silav û rêz bû te kekê Veysel. Kek Veysel niha yani ev binpêkirinên ku li Bakurê Kurdistanê bi taybetî rû didin. Tu bi xwe jî bi wê vegirê didê got mijara sereke neçareserkirina pirsa Kurd e tu çawa dinirxîne? Merhaba, dema xweş bê. Helbet pirsgirêka mafê mirovan, binpêkirina mafê mirovan sedema ewil li Bakurê Kurdistanê pirsgirêka Kurd e. Ji ber ku ji alî siyasî ve nêt çareserkirin. Ji ber ku dibe sebebê şer û pevçûna û gelek carî ev weka behaneyek an jî weka sedemekî tê nîşankirin lê ev behane ji bo ku mafên siyasî û medenî werin binpêkirin ev behane derkevin holê. Yani gelek caran ti kesek hûn têkiliyê wan em bêjin rêxistinên diş qanûnî jî tên girtin sebeb dîsa pirsgirêka Kurd e. Kekê Veysel mesela gava got pirsa Kurd yani nayê çareserkirin. Kar geriya wê li ser mesela proseya demokrasiyê li Tirkiye taybet jî li Bakurê Kurdistanê çawa dibe? Gelek esaniye yani parêzgeha Mêrdîn em bêjin rehat karê yani em bêjin xebatên medenî em bêjin yê kulturî çandî ji bo 15 roja qedexetkî. Bêje walîtiya Mêrdîn bêje îro min ji bo 15 roja xebatên an çalakiyên siyasî û medenî kulturî min qedexe kirin. Rehat karê bêje ev yek. Karê rehat em bêjin komeleyekî xebatê bide seklandin, an jî konserekî bide seklandin. Ez karim mînakê jî dikim. Belê ji bo ixbareke pir basît berî hetigîl Mêrdîn çêbû Şemrexê çêbû. 6 welatî hatin girt bi çavkirin û deriyê wan hat şikandin saat 5 ser malê wan de girtin û sebeb çi ye ixbareke basît e. İxbareke yani gotiya vê derê xistin yê werê an jî herê tiştek wisa jî nîne helbet ama ew insan rehat hatin bi çavkirin û ew insan hatin darizandin helbet hatin berdan ji ber ku tiştek nebû. Lê ev weka behaneyekî têbikaranîn ez vê jî berfirehî bêjim yani li Tirkî niha rewşa awartin nîne. Yani em bêjin alî qanûnî ve rewşa awartin an jî rewşeke îstisnayî niha nîne. Lê di pratikê de li Bakurê Kurdistanê ew rewş heye ne wisa her awayî rewşeke awarta heye qanûn nan şolandin li dijî mafên mirovan ev qanûn tê şolandin. û tabii failên va binpêkiran jî herî zêde dewlet e yani mixabine dewlet e an jî xebatkarên dewletê ne. Ev jî pirsgirêka herî mezin e komela mafê mirovan vam binpêkirina sû heşt salan rapor dike. Lê wextê ku dewlet an jî hikûmet li hemberên va binpêkirina neçalak bê ev binpêkirin berdewam dikin. Başa kekê Veysel yani tu bi xwe jî wekî mafnas wekî kesekî ku gelek agahdara rewşa li ser erdê heta got pirsgirêka Kurd çareser nebe mümkün e proseyekî yasayî hiqûqî ku rêzê li mafê mirov bigire proseyekî demokrasî li Tirkiye dest pê bike mümkün e? Yani heta yani ez ê bêjim heta mafê Kurdan siyasî nevê nas kirin û Kurdara eştêka bingehîn çê nebê ev pirsgirêka berdewam ke û em çiqa li hemberê van binpêkirina xebatê bikin jî ev ê kêm nebin û kêm nebûne jî yani ne tesadüfe ku wextê ku şer û pevçûn zêdetir dibin binpêkirên mafê miroza zêde dibin yani ev 2015 hetan hat piştî ku proseya çareserî xilas bû an jî hat dawî kirin binpêkirên mafê mirovan zêde bûna. Ev ne tesadüfeke an jî ji ber xwe de çêbûye
ya dici de iktidarı da siyasete geleki em bejin nijat perest ya yani taybati MHP yani peşkeşi ve prose yani prose şerem bejin anji vaka politika va breve de politika geleki xatar breve de u revebere vam tabii ki partiya dici şirkeviye leku kadroyun ve yani kadroyun ve لسر دارازه لسر دادگاهان دوزگریه و پارزگاهان تاثیر که مزن لسر جوابتن جبر کو یکو قدرین قانون پکتینن دسته وادنا yani برز وسك نهال لباكوري كردستاني يعني دردورا 18 مليون 20 مليون ايجو كردشين لتركيا شي 10 مليون زيادة كردشين يعني تبقرا 30 مليون زيادة كردشين حتى قو اشتيك جواكي تشينابا حتى كو اف مروف يعني وكي ناسنامه وكا حبون وكي چاند وكي زمان نين قبول كرن يعني ممكن ولاتك بكار بيد نام اشتيك اولي اشتيك جواتي ده بيجي ابور ياوي باش ببا ممكن قالوا لتركيا براستي نايديتن يعني ازي بجمع عمري من شل بينجا يعني شنغام خدا يبل تركي شرحه وقتی که افشار زیاد بی آنجی سر مسئله کرد افشار دجوار دبی اکونومی ترکیجی یعنی اقتصاد ترکیجی خراب بی yani وقتی که اقتصاد خراب بی اکونومی خراب بی علی جواکی هموج خراب بن و جهان اوجی افشارو پچون دام جواکی نهالی کو آشتی که ماینده شده شوا لی انا اف zihniyet کevنا نایلوا بریسا سالا hatta گورامن نبری سال بری سال 15 ساله ya سال 2015 da ev politika anji de sala سال 1900 دست بکنه پلیتیکاین لگورا تاریخ زانا آنج دروغزانا يعني فكر اتحاد تراقينا هيجي يعني هي سال 1920 هي درباس ابوين يعني جي خو يعني مساله كردادا يعني اقتدارن هاتي سر كار تركي لباكور كردستاني هموج با پلیتیکاین بري ريفدبن شكلها تگوارتن تني مودرنيزه بون اسكار مو بيجم yani asimilasyon berdavamdı ki yani em Kürt xwe Tirkî nika ifade bikin. Belê mafê me em bêjin ifadekirina ramana heye. Lê kengî em mesela dibe ku ji ber ku gotiya Bakurê Kurdistan esiba warin darzandin dibe yani. Normal yani. Medîtiye yani tiştîwsa. Bihêviya rojên ronahî û demokrasiyeka rastaqîn spas bo tekekê Veysel Vesek مافناج مردینه الگلمه